Ev xebat ji alîkariya Newstepê hatiye amadekirin. Ji çîrokên Serhedê silav ji bo we. Niha çîrokên me berhevkirî em ê bi hev re guhdarî bikin. Em diçin navçeya Artemêtê gundê Îşxanîkomê ji bo dîtina Xaltika Xunav. Xaltika Xunav çîroka ji dayika xwe hîn bûye ê ji me re bêje. Niha çîroka Siyabend û Xecê bi dengê Xaltika Xunav bi we re ye. Xwedê ez hinekî zanim, ez hinekî jî bê mane kilamtî tê gotinê, ez yanî ew dikim. Ji ez ê we re bêjim wekî ku we gotî ne ez ê we re bêjim. Siyabend êtîm bûye, dikeve ber destê apê amûjnê, navê ap bavê apê apê amûjnê êtîm bûye, dibe golikvan. Divê dem dewran e, dem dewran e, dem dewran e. Serê qoce felekê giran e, hetanî ser serê tu kesî re nagire qewlan û qiraran e. Ez hewim sêwî evdalê Xwedê, tîmam ketme ber destê apê amûjnê. Apê amûjnê xêrê bike wayê newîne ser riyê dinê, ez kirme golikvanê salê. Rojekî tine bû golika êtîmê layê pîrê. Min golik ayne nava êlê bû qîrçîna berfê û baranê û tîpiyê. Nigê min da sol tine û diçûne nigê min qelemê çolê. Ez dikuta bista ser tendûrê. Xurê min dibû hewrê mirê nanê hûrê mûrê binê teyştê. Golikê xwe tîne nava êlê. Golik tune bûye, apê amûjnê dikute, dikeve bin tacê konê kurê xelqê direve dikeve be xwe vedişêre. Kurê pîrê jî daweta wî ya destgirtî be jina wî, nikaribe qelenê bide jina xwe bîne were. Wextê berdidê diçe berê xwe dide çiyakê dikeve bin şikeftê de berf baran ser de tê. Ca kedinê xwe xwe re dibêje. Nivê demi dewran e, demi dewran e, demi dewran e. Serê qoce felekê giran e, hetanî ser serê tu kesî re nagire qewlan qiraran e. Hebû ez sêwî evdalê Xwedê, ez mame êtîm ketime bin destê apê amûjnê. Apê amûjnê ez kuta bista ser tendûrê, min rojekê gol kayne nava êlê. Bû qîrçîniya berfê û baranê tîpê, ti nebû gulka êtîmê layê pîrê. Ez lê geriyam hetanî sêrka sivê, ketime ber qefa vî zinarî fêza min da tê erîniya erçê. Bin tara min da dek û zîniya gura rûwî da tolebazê dora min diçin tên. Demi dewran e, demi dewran e, demi dewran e. Serê qoce felekê giran e, hetanî ser serê ti kesî re najo qewla ne qiraran e. Apê amûjnê dike gazî divê êtîmê lawê pîrê derkeve kuçê mehelê kî here wî êtîmî lawê sêwî evdalê xwedê bigre bîne bê ez ê bikujim şer xelas kim ezabê dinê sivê vî çaxî derê mala bavê jina wî lêxim defê û zirnê. Êtîmê lawê pîrê Sadike ji wê derê radibe berê xwe dide oxirê ku pişta xwe dide felekê dîna xwe tê destgirtiya wî du cêral de tê ser kaniyê divê kur û kurê kerê neçe wî tê sêwî evdalê xwedê negre neyne neyê tê bidî ber destê apê amûjnê apê amûjnê bikuje xelas ke ezawê dinê bekî tu sax herî silamet qe ser min de neyê. Dike nake gotina jina xwe nake. Rode berê xwe de oxirê pişta xwe de felekê diçe çe ber derê şiketekî disekine dîna xwedê berfê sa lê kiriye bûye qiyamet. Ev sêwî evdalê xwedê jî tê de ye. Sêwî evdalê xwedê xewna xwe Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Hezretî Xizir dibîne. Hezretî Xizir tê xewnê. Divê hetanî niha navê te sêwî bûye navê te niha jî Siyahmedê Silê. Hevalê qedî. Wextê ku Sako dibêje radibe ser xwe dîna xwe dê yek wê goyîş dikîn. Ew ê tîmê pîrê. Divê rabe ser xwe de apê amûjnê ez me pey te gotiye bira were. Divê kuro here kurê kerê min nede ber destê apê amûjnê. Apê amûjnê xêrê bike wayê newîne ser riyê dinê. Bi Xwedê kim ez nayê me ber destê apê amûjnê bira min xew nekuje xelas neke ezabî dinê. Çavê te lê ez sivê vî çavî lê qederê mala bavê te defê û zirnê. Destê xwe davêje nav destê kurê pîrê divê ya Allah ya Xwedê destê kurê pîrê nava desta de tê. Radibe destê wî dide milê wî de berjê dibe çe nava êlê. Jina destgirtiya wî tê pêşiyê divê kurê kerêm negote te de neçe sî evdalê Xwedê ney ne neyê. Ayê wî nema ez ji te re destê nav destê te ve tê îda here canema serê te apê amûjnê. Ez te re nakim bûktiyê defê û dewatê demi dewrane demi dewrane demi dewrane demi dewrane. Serê qoce xayîn felekê giran e hetanî ser seriyê tu kesî re najo qewlan e qirara Wextê ku Sako ceyda ew diçe ewa ji radive ji berfê bogerê radive tê tê derdikeve xaneke wê derê bîye dibînê xana leterê radive çe Rebbil Alemînê mîrê mezin Xwedê Teala axir ça jê re şandiye hespekî gurz kemendê quwetê ber serê xwe dibîne. Diçe rastî xana leterê tê. Ew jineke herebaşî hev re dikevine şêr de. Herebaşî kes nizane jin e. Herebaşî divê kî pişta min dayne, divê ez ê wiya bistînim. Dikevine gurz kemendê quwetê. Ew lê dixe, ew lê dixe hetê du roja dixine ew şer de, roja siya divê ya Allah ya Xwedê sema ku daytine erdê herebaşî digêjê de. Bê mane ew ê xwe vedike dîna Xwedê eva jin e. Divê helaliya Xwedê divê min xwe re qebûl kirî min xwe re qebûl kirî mêranî kesî hetina pişta min daneniye. Min xwe re qebûl kirî. Çend roja wê derê dûne divê temam. Ewa re dibe berê xwe dide cîkê çe divê ez ê herim seferek em cîkê heye Xwedê Teala pê dabiye zanînî ez ê herim ez ê wê de werim herebaşiyê hildim herim. Jina xwe hildim herim. Wextê diçe diçe rastî gelekî çe dîna xwedê çadirek dûr û spî dike ew jî gelekî birçî dibe radibe çe dora wê çadirê dîna xwe didê wê jineke qîzek ser tevnekê rûştiye û wê tevnê çê dike digirî. Tevnê çê dike digirî ji divê selam aleykum divê divê xwedê ji te re ser çawa divê tu çima digirî xwişka min divê ez çi te veşirim çi xwedê veşirim divê heft birê min hene divê heft birê min hene divê ew her heft birê min ser vê zozana hanê dixine şer de ez ji min xwe daye vê derê. Divê ez rojê te ji vê tevnê çê dikim, birê min ê berî wan din, ew ê berî birê min din, yek yekî yek nake, ez ji ber vê ser tevnê rojê me digirîm. Divê kê derê ne, divê filan derê ne. Divê çend liv, divê heft liv. Xatirê xwe lê dixwaze diçe. Xatirê xwe lê dixwaze diçe kîjan koma hindik be divê selam eleykim selamî dide wan de ba wan rûdinê. Tevana nîn dixwe, şerê wana tê radibe tevana şêr dike. Kita sax ew e mala xwe nehatiye. Berî wan didin taro taro dikin. Ewna radibin siyabend xwe raldin tênê. Têne çadirê divê em şeş heft birane tu birî me yê heştayî birî me yê mezin jî tu yî. Divê eva ewa hanê tu hatî alî me îro du roj e tu me re şer dikî. Divê me xwişka xwe xecî Gorîtek da te dilekî no dilê wî xecî 27 dilo dikeve ev de. Dê me xecî gir da te. Ew ji xecê xwe re qebûl dike rûyê rojê dimîne roja siyê radibin. Xatirê xwe lê dixistin berê xwe dine cihê sîpanê xelatê wê de berjêr bin bênê. Wextê têne serê cihê sîpanê xelatê wê berjêr dibin tênê Xecê Siyahmed dibêje Xecê divê Xecê divê çoka xwe dayne divê ez westiya me ez ê qasekî serê xwe ser çoka te razî. Serê daytine ser çokoyê radizê de ji hinekî fîlmêlê me jina jî hene nas mielime terka birê xwe kiriye çêlekeke ga kûvî heft kûviyê xisûre xiçî pey tên derbas dibin Xecê bi xwe xwe digirî ji xwe re. Divê ez eva ez divê heft birê min wê di erkê man divê min hîşt ez hatim ça digirî hêsra wê çet dikeve ser sûretê Siyabend Siyabend xewê re de dê Xecê texêr e divê qe divê texêr e dê bîra mala bavê xwe kir divê texêr e divê wele çi te veşirim çi Xwedê veşirim divê çêlekeke go kûvî heft kûviya ve hatin pey vir re çû radive dide pey. Dide pey. Şeyê xwe, neyka xwe, kincê xwe çi heye daytine ku xecû pey keve berav ke. Ew diçe. Wextê ku diçe şerê ga ku wî dike, ew ga ku wî çe dikin, çi ga ku wî siko ew xwe lê dixe dikeve binê kêvre binê bîrê. Dikeve binê bîrê xecê digere siya be, digere nagere nabîne. Divê siya be dîsan divê xecam negrî xecayam negrî Tenê bike bilezîne Here werî sêhet gunda top ke bîne Hê binê bîneka binê birê qe nabîne. Xecê divê te go koyo srûpe çûko Mala xwe yê te şewito te srû kiriye weke nûko Te çima serê jiyayê sîpanê qelatê hev qetandiye zava bûko Divê xecam negrîne lorîne. Hêsira ser sûretê sor da neborîne Bira çavê te riya heft birê te nemîne Tu here werî sê heft gundo min ra top ke bîne Hê binekê binê bîrê qe navîne Xecî tê ser bîrê re sekine ku ye. Divê divê serê çiyayê Sîpanê Xelatê bi mij û bi dûman e. Xeca porkir xwişka heft biran e. Serê çiyayê Sîpanê Xelatê çima sama bê xwî bê xwe dan e. Divê te go kovyo strû mezin û mala xwe yê şewit û strû kiriye weke min û tenê serê çiyayê Sîpanê xelatê hev qetandiye mêr û jin û Siyabend divê xeco negrî xeco negrî Divê siyabend qurban tu ne nale ez naya girî Xwe zor da davêje ew jî dikeve bîrî Xwedê Teala mirazê wana her da wê derê de ew dike mesewra dimirin her du roj şehîd dikevin. Merzelê wan jûre ew jûre min ji iha qasa bîstiye û ser çava ser sera werin min ji we re eva got wele êda ji wê şûnda ez nizanim tiştekî bêjim û ser çava werin ser sera xêrê Xwedê werin. Çîrokên Serhedê gund gund digere û çîrokên nû ji bo we berhev dike. Hefteya bê em ê bi dengê kundê binefş li çîrokeke nû guhdarî bikin. Heta wê demê bimînin di xweşiyê de.